Gelê misilmanan kelîmatin ezîmin bi qedr û qîmetin qapî ezmanan jê re vedibin. Çi kelîmatin em bibîsin ji Seyyidil Xelqî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Sehabekî got em li cem Pêxember aleyhi selatu we selam bûn. Got em rûniştine got sehabekî ji sehabiyan hinek kelîmat bi xwe re gotin. Pêxember aleyhi selatu we selam got kê va kelîmatana gotin? Got min ya Resûlallah. Pêxember aleyhi selatu we selam got wellezî nefsî biyedih bi wî Xwedeyî got emrî min desta Elwa kelîmatê ku ji devî te derketî ez dinêrime qapê ezmanan gişk ji wa kelîmatan re vebûn. Ji qedr û qîmetê wa kelîmatan re li cem Xwedê Tealan gelê misilmanan. Umar bin Xettab got be'dî min bihîst ji Pêxember eleyhî selatu weselam ino î va kelîmatan re bêjin qapê ezmanan jê re vebûn. Got min got wî bi nefsê wî û Xwedeyî got emrî min desta ez naterkînim îna va kelîmatana. Ez ê dûm bi xwe re bêjim çi kelîmatin gelê misilmanan em hifz bikin û bêjim bi xwe re dûm. Allahu ekber kebîra welhemdulillahî kesîra we subhanallahî bukreten we esîla. Va kelîmatana î bêje qapê ezmanan ji va kelîmatana re vedibin darine cem Xwedê Tealan defterê te de yazmîş dibin.